Dewleta Tirk a dagirker çarê Cotmehê êrîşên bênavber li dijî navend û binesaziya Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk anî. Di encamê de ziyanên mezin bi qasî milyar dolarê Amerîkî çêbû. Êrîşên li ser binesaziya herêmê bandoreke mezin li mazotê jî kir. Hevserokê Ofîsa Xizmetguzariyê ya Rêveberiya Sotemeniyê ya Herêma Cizîrê Kawa Silêman diyar kir ku mekanîzmeya belavkirina mazota zivistanê di nîvê meha Tebaxê de dest pê kir. Her wiha anî ziman ku Rêveberiya Sotemeniyê bi armanca birêveçûna mekanîzmeya belavkirina mazotê kartên nû derxistiye. Bidayet tewzî l-madde tedfiya. Me ji meha heştan ve dest bi belavkirina mazota zivistanê kir. Sala çûyî me ji meha şeşan ve dest bi belavkirina mazotê kiribû ji ber ku kartên mazotê di destê me de bûn. Lê îsal kertên me dereng amade bûn ji ber vê yekê me hin zehmetî dîtin. Bi armanca baş birêveçûna mekanîzmeya belavkirina mazotê me kertên nû derxistin. بيانات جديدة لبعض الناس وتحديث البيانات اللي موجودة عندنا. Kawa Silêman destnîşan kir ku yek ji sedemên derengmayîna belavkirina mazotê êrîşên dagirkeriyê yên li dijî binasaziya herêmî bû. اللي المشكلة الأولى كانت اللي هي الحرب أو. Yek ji sedemên derengmayîna belavkirina mazotê, şerê li Dêra Zorê û êrişên dagirkeriyê ên li dijî binesaziya herêmê bûn. Van êrişan bandoreke neyînî li xebatên me kir. Armanc ji êrişan têkbirina ewlehiya herêmê ye. Tevî hemû sedeman em di xebatên belavkirina mazotê de dewam dikin. هي لامست حياة المجتمع بشكل درجة أساسية. Hevserokê Ofîsa Xizmetguzariyê ya Rêveberiya Sotemeniyê ya Herêma Cizîrê Kawa Silêman da zanîn ku dê Rêveberiya Sotemeniyê ji bo belavkirina mazotê li xwediyên jenetoran bernameyeke nû amade bike. Her wiha eşkere kir ku wan dest bi belavkirina nêzî du milyon lître mazot li dibistanên Herêma Cizîrê jî kirine.